Ji Xiristiyanên Iraqê re peyamên Pap Francis hîviya man û berdewamiya wan bû li ser erdê wan, erdê bapûrên bab û bapîrên wan lê gelo wan çendê hîvî heye peyamê oldarê Vatîkanê bibe rastiya ser erdê. Bi me re xanim Wehîda Îyaqo endama berê ya Perlemanê Perlemanê Herêma Kurdistana Iraqê bi Skypê ji Zaxoyê. Wehîde xanim spas ji bo demê te ji ber çî her kes dibêje û her kes dibîne ku seredan pêtivî bû û serketî bû jî piştî bi dawî hatî. Belê pêşiyê spasa we dikim bo dîvçûna vê seredana ya pîroz bo Iraqê û Herêmê Kurdistanê bi taybet. Ez dibêjim seredana Papayê ev e şimêj e xelkê me, xelkê Kurdistanê yan pêkhatê li Iraqê û Kurdistanê li hêviya wan ew bî ku seredanaka ji berî nûke bête kirin bo Iraqê û Kurdistanê. Seredana wî gelekî pîroz bî û gelekî girîng bî bo me wekû Krîstiyan li Iraqê û Herêmê Kurdistanê. Çiku seredaneka li ser asteka bilind bû. Gelek rûyî protokolî û rêkxistin û gelekî baş bû. Pêşwaziyeka germ lê hate kirin. Hêviya me ew e ev seredana umîdekî baş bo bo me wekû Krîstiyan û bo netewê dî û ayînî dî jî ekîd dê tesîra xwe û kartîgerêkî baş dê li ser wan jî hebit. Seredaneke mêjû ye bo Iraqê û bo Herêmê Kurdistanê ku bo cara yekê ev e çendîn sal e em li hêviya vê seredanê bî nûke hate bi cih înan şukr bo Xwedê. Belê. Wehîde xanim her kes dibêje ku seredanek serketî bû. Her kesî jî hîvî heye. Peyamên Pap jî wekû me dît û me bîstî li her cihekî peyamên aştiyê bû, pêkvejiyanê bû, vegerandina xelkê bû, tenahî bû li Iraqê bi taybet jî bo her hemû gelên Iraqê bi taybet jî bo Kristyanan. Yanî Kristyanan hîvî heye ew peyam bibe rastî li ser erdê? Hêviya me ew e bibite çiko ev e firseteke bo bi taybet bo hikûmeta federal ê Iraqê firseteke bo wan ku ev ev mesalihê şexsî yan bihêlin guhê xwe bidine xelkê xwe xelkê Iraqê van tundûtîjiya van kuştin van ev çekê bê Bêasayî li Iraqê yê hey cih bihêlin çiku ev e dawa qedaseta Papayê bî bû hikûmeta federal. Me li Herêmê Kurdistanê bê me çi guman nîne li ser van me çi arîşe nîne wekû pêkhatê Krîstiyan û pêkhatê dî jî. Ji ber hindê hêviya me ew e ji hikûmeta federal çareseriyekê bo van arîşe bike. Hêviya me ew e ew Siyaset yê nûke bi cih bihêlin siyasetekanî beramber xelkê xwe bikin, beramber xelkê Iraqê bike kirin. Taybet bo pêkhate çi mesîhî bin, çi êzîdî bin, çi netewê dî yan ayînî dî cuda cuda li Iraqê. Çiku bi rastî hêrişeka gelek mezin ev e çendîn sal e. Berî hêrişa DAIŞ jî ev tişte hebî. Hindek milîşya têt li ser wan hêrişa hate kirin ku bera û Herêmê Kurdistanê hate hatin dîf ew jî rasparda cenabê Serok Barzanî bî. Belê piştî DAIŞ hêrişa DAIŞ xirabtir lê hat û ku bi taybet deşteyê Neynewa û Şingar û deverê dî ser pêk hate xeyrî îslam yanî çi mesîhî bin çi êzîdî bin Bi rastî hêrişeka gelekî tund bî û gelekî zerar li wan me hemiya hate kirin. Wahîde xanim çareserî ew çareseriya tu behs dikî ji bo kêşeyên Kristiyana Êzdiya pêkhatên dî ên Iraqê wê çawa be bi çi rengî be ku tu rastî jî gotina xwe arasteyî hikûmeta federaliya Iraqê dikî? Çareserî ev wekî min got ev siyaseta nûke bi cih bêlin nehêlin ev minêşiya têt nûke li çek li destê wan neasayî li destê wan yê hey çiku dewleteka gelek kîr li Iraqê hey ez dibêjim hêza wan zêdetir e ji hêza hikûmeta Iraqê eve lazim e çareser bête kirinê cenabê qedaseta papayî ev peyame da hikûmeta Iraqê ku ev ev çeke bêdeng bikin. Ev hêrişa li ser van pêkhate hemî bibine biray lêburdin hebit, aştiyê hebit, pêkve jiyaneka baş hebit. Ev firsete bo hikûmeta federal. Ez dibêjim yanî tapik havête mel'eba hikûmeta Iraqê bi taybet layenê siyasî evê hikûmî dikin li Iraqê çiku tesîreka mezin e ji layenê siyasî evê li wêrê. Ez dibêjim firseteke li destê wan eger ne dê Iraqê berew ayîndekê nediyar dê bit. Gel hindê jî peyama wî bo cînosaydet birayt me yê Êzîdiya eve jî gelekî giring bî înşallah dê şêt li mehfelê duwelî dê şêt çareserî yan dîfaê bergirî li wan bête kirinê ku bibite cînosayd bo xelkê me birayt me yê Êzîdiya. Ew ew peyamê Pap dayî hêvî û baweriyê wê li cem wan xelka dirust bike peyda bike ku vegerine bo nimûne ser ciyên xwe. Bi rastî bijme te îradeka siyasî hebit yan li defan hebit belkî bes ez nûke bêbawerî li def xelkê me yê çêbî ku ev hikûmeta nûke ya zeîf e dewletek dî li nav Iraqê ye hey pihêztir e ev milîşyatê tibçek pihêztir in ji dewletê ez min bawer e heker ev e bimîne neşên çi çareserî bikin û dê xirabtir li Iraqê û xelkê me dê berew Ayîndekê nediyar dê bit. Ez dibêjim lazim e hikûmet, hikûmeta Iraqê yan hikûmeta federal muhawelê bikit yanî bi hemî ale ev bawerî peyda bikit bo xelkê me da bişên bizivirin ser gund û malêt xwe da bişên bijîn wek berê pêkve wekû bira li pêkve çil deşta Neynewa bit, çil Şingarê bit, çi deverê dî ji derveyî Herêmê Kurdistanê bit da bişên bijîn. Belê heker vî yanî şêweyî bit ev hikûmeta nû ke min bawer nîne ku tiştekê bête kirin yan çareseriyekê yan guherînekê bête kirin li gel pêkhatê evê li Iraqê jîn. Çiku bi rastî ew bawerî nemaye wekû pêkhate wek ayînî cuda cuda ne bes. Wahîde xanim tu behsê gelek milîşyata dikeyî. Çima ew milîşyatên ku niha li ser erdê ne, taybet jî em dibêjin li deşta Neynewa. Xeter in li ser pêkhatan, Kristiyana, Êzdiya, Şebeka, ew miletên din wê herêmê yan yan wana diparêzin? Bi rastî metirsiyeka gelek mezin e yê hey çiku peyama wan berdewam neqebûlkirdin e bo êk û du. Peyama xeyrî xeyrî îslam yanî kafir dibînin. Yanî ew fikra tekfîrî ez dibêjim fikir xirabtir e ji şerî jî yanî hêriş li ser van pêk hate. Fikra tefkîrî tekfîrî li bibûre tekfîrî li defanê hey ku hemî ne heçî ne îslam bit kafir e. Yanî vê şêwey teamula wan gel xelkekê dî xeyrî xeyrî ayînê îslamê tête kirin. Eve eve metirsîdar e gelek ser ayînê dî ser pêkhatê dî ew ê dijîn li Iraqê bin. Eve helbete ew komalên em bêjin radîkal û tîrorist in ku ev bawerî heye lê niha me dî Pap bi xwe çû nav Mûsilê bi xwe Mûsilê ku cihê ku Ebûbekir Bexdadî Xîlafet lê ragihandî. Wehîde xanim min dixwast ez ji te bipirsim kêşeyên Krîstiyanan îro li Iraqê û li Herêma Kurdistanê çi ne? Li Iraqê zor in çiku ew pêkhate wekû Krîstiyan nemayîne li Iraqê ez şêm bêjim yanî yan jimareka gelek kêmê mayîn li Iraqê hemî bera û Kurdistanê hatîn yanî Zêdetir xelkê me yên Krîstiyan yê li Herêmê Kurdistanê çi li Hewlêrê akincî bîne yan li Dihokê, parêzgeha Dihokê de akincî bûn. Heta nûke neşiyan bizivirin ser mal û milkê xwe çiku li wêrê hikûmeta merkezî yan hikûmeta federal neşiya wan biparêzit mafê wan bête parastin çiku wekû min gotî hindek milîşyat li wêrê tesîreka yanî gelek mezin e ser jiyana wan. Belê li Herêmê Kurdistanê em em nahî jîn em pêkvejiyaneka zêde yanî neşnûke jî berî seredana Qedeseta Papa li vêrê me çi arîşe nînin li Herêmê Kurdistanê ji ber hindê em em ê dibînin hemî îtmanên li Herêmê Kurdistanê çiku hikûmeta Herêmê Kurdistanê taybet Serok Barzanî jî ew peyama berdewam ku harîkariya van pêkhata yan yan mafêt wan ê hatî parastin, kes neşêt ev bêjit ev e çê ayîn e yan pirsiyarekê ji me bête kirin ka tu çê ayîn î çi ferq û cudayî nemaye li Herêma Kurdistanê. Belê Wehîde xanim yanî min bihîstiye. Li Iraqê ya deverê Parêzgehê ji derveyî herêmê yan li Iraqê Bes em dibihîsîn em dibihîsîn Kristiyan gazinda hindê dikin ku. Zêdegavî li ser erdê wan û gundê wan hindek hatine kirin ku hindek gelek ji wan gunda Krîstiyan tê de nemane û hatine dagirkirin ne destê Krîstiyana dane. Bo nimûne yek ji wan arêşên ku em dibihîsînin Krîstiyana li Iraqê. Hata çendê ev e rast e? Yanî li Herêmê Kurdistanê tu Li herêmê helbete wan gundên sinûrê sinûrê li gel Sûriya û navbera sinûrê Sûriya û Tirkiya û Iraqê de li wan gundên Krîstiyana. Gundê Krîstona evê li ser sinûra ew ne sebeb hikûmeta me ye sebeb ev milîşatê dî wekî PKK wan erda ev arîşeyê çêbî me tirsa yanî me Berî hebûna PKK jî. Belê. Berî hebûna pkk li wan ya dîsa her ew behsa dikirin li salên 1990 an jî her ew behsa dihate kirin ku erdên wan hatine girtin gelek gelek gundê wan hatine girtin ne destê Kristyanan de ne. Erd erdê hatî girtin çiku xelkê me yê deve yanî bera û ji derve yê çûyî yanî çûne ji derve Gundêt mayîn xalî yanî te bivêt nevêt xelkekê dê êt li wêrê cît. Yê ditir hindek arîşe yêt heyn arîşêt komalayetî ne yanî ne teedayeke ne yanî xakê hatî girtin yan erdê tonê hatî girtin. Yanî çawa ez bînim arîşeka ser erdî yê hey navbeyna xêzaneka bisilman gel bisilman yan mesîhî li gel mesîhî jî yêt heyn yêt heyn mesîhî gel bisilmane yêt heyn. Eve yanî netîca Komelayetî ye yanî gundek bi rex gundekê mesîhî gel gundeka bisilman nîzîkê yêkin yan def êkin cîranê te êkin ekîd mişkîleka komelayetî yanî ne ne sebeb ku eve ayînî eve mesîhî ye yan eve bisilman ye yan eve êzîdî ye mişkîlên komelayetî her yê tên navbeyna hemî ayîna û navbeyna hemî Netewa bes xelkek yê me yanî hindek muzayedê siyasî yê dikin ji ber hilbijartina ji ber hindek tiştê destkeftê dît destê xwe ve bînin evet bi te wereqek li destê wan ku te'dayî li me tê te kirinê yan zeviyêt me yê hatîn desteserkirin ez dibêjim eve heker mirov bi piçek zamîr û bi diristahî bêjit eve ew nîne yanî ku dijî ayînekê yan dijî neteweyekê li herêmê Kurdistanê bawer nakim ku Hikûmeta me û cenabê serokê qebîl nakir vî tiştî. Wahîde xanim pirsyara min a dawî ew bû te behsê mesela derketina Kristiyana kir ji Iraqê. Em dizanin melyon û nîv yan du melyon li gora jêderên ku Kristiyana bi xwe dibêjin di Iraqê de hebûn niha belkî 200,000 heta 300 hezarî mane. Şertî vegeriyana wan wê çi be? Yanî divê çi bê kirin heta ew bikarin vegerin yan ew bixwazin vegerin ji dilê xwe? Cara ewilî bawerekê lazim e bête peydakirin bo wan. Yanî navbeyna xelkê me, yanî navbeyna wan çiku wextê hêrişa DAIŞ'ê hatî kirin ev dewr û berê menteqêt Krîstiyana yan netewê dî jî ew xelke ev ev mal û milkêt wan nîşa DAIŞ hate kirinê. Vêca peyda bûne bawerî navbeyna xelkê me ewilî yan wekî bi erebî dibêjin musalaha wetenî nav lêburdinê lê ku dû bête kirinê Yan bawerî bi wan hebit yanî ne carek dî hêrişek dî bi serê wan bêt. Ev tişta henê gelek zirûriye da bigerin. Ya duwê xizmetguzarî nema yanî milkêt wan, xaniyêt wan yê dihatîn sotandin, yê dihatîn talankirin. Yanî cih nîne bêne dê kî ve ên. Ne xizmetguzarî ye ne yanî eve lazim e hemî bête peydakirin berî ew ew bê yanî bizivirin. Noke çi bawerî nemayne dê ew ê derketî Wekû jiyanek dî bo xwe peyda kirî ji derveyî welat. Heger ev e peyda nekin, ez dibêjim min ne bawer e xelkekî me ji derve bi zivirite ye. Evê evê dimayîn jî berew berew çûnê ye yanî rastî. Ez hêvîdar im nebe çunke peyamê peyamê Pap ew bû ku ew bikaribin li erdê xwe bimînin. Gelek spas xanim Wehîde Eyaxo endama berê ya Perlemanê Herêma Kurdistana Iraqê ji Zaxo bi Kurd Connection re bû. Spas. Spas.